Piştî du rojan ji berdewamiya civînên xwe li Sihûnihan ya Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Neştîmanî ya Opozîsyona Sûriyê li Istanbulê ku roja Şemiyê û bi amadebûna Nisr El Herîrî Serokê Desteya Danûstandkar wekû Serokê Komîteya Hilbijartinê tê de endamên desteyê dawîtirîn pêşhateyên meydanî û siyasî her wiha doseya tawanên cengê û berdewamiya pêkanîna binpêkirinan derheqê welatiyên sivîl de li tevahiya Sûriyê ji aliyê rejîma Esed û hevpeymanên wê ve gengeşe kirin. Her wiha hilbijartina desteyeke nû ya serokatî û ya siyasî ji bo dema salekê hat destnîşankirin. Di duwemîn roj de Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozîsyona Sûriyê desteyeke nû ya serokatî û ya siyasî ji bo dema salekê hilbijart. Ku Ebdurehman Mistefa wekû serokê hevpeymaniyê li cihê Riyad Seyf hat hilbijartin bi erêkirina 66 dengan. Nezîr Hekîm wekû Emîndarê Giştî yê Hevpeymaniyê û Dîma Mûsa weke cêgira Serokê Hevpeymaniyê û Bedir Camûs cêgirê duwem ji Serokê Hevpeymaniyê re. Her wiha Ebdulbasit Hemo wekû xwema cêgirê Serokê Hevpeymaniyê wekû Nwênerê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê hat destnîşankirin. Her wiha Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Neştîmanî ya Opozîsyona Sûriyê desteyeke siyasî ku ji 19 kesan pêk tê hilbijart. Ew jî ev in, Enes El Ebde, Hadî El Behra, Ebdil Ehed Stêfo, Mihemed Ebdullah, Beşar El Zebî, Emel Şêxo, Riyad El Hesen, Ehmed Ramadan, Cemal El Werd, Mihemed Selîm El Xetîb, Îqab Yehya, Mihemed Yehya Mektebî, Heythem Rehma, Yasir Ferhan, Hewas Xelîl, Ebdilmecîd El Berekat, Mihemed Silo, Fadî Îbrahîm, Fuad Elîko.